Temam li dor salvegera referandûmê û girîngiya wê me mêvanek heye birêz Farûq Hecî Mistefa ku çavdêrê siyasî û rojnamevan e li Hewlêrê bi şêweyekî rasteqot gel me ye. Birêz Farûq dem baş destpêkê yanî bipirsîn girîngiya referandûmê ji bo parçeyên din yên Kurdistanê çi bû? Dem baş, bi rastî hîro rojeke dîrokî ye. Ez jî dengê xwe yanî tev dengê ew xwedî gotara a li pêş min dikim. Ez dibêjim bi rastî referandûm yanî testeke mezin bû ji bo demokrasî ji hemû welatên Rojhilata Navîn ne bes tenê li Tirkiye û Sûriye û Iraq û Îran. Bêtirî wî tê xuyakirin heta niha bi rastî ev yanî tecriba demokratî li vê mentiqê yanî qels e û dewletên din jî bi bi yanî bi riya berjewendiya xwe re bi yanî têkildar in bi bi hêzên em bibêjin teherûrî ê di vê herêmê de. Tiştên hane yanî çêbûyî ev çar sal e berê yanî di bin îmza Serok Berzanî de û va çar salên derbas bûyî her sal ev 25 Eylûlê yanî tê xuyakirin enwaneke mezin e, tapiyeke mezin e ew tenê em karin bibêjin esas yanî bingeha ku me re yanî bingeha azadiya a xelkê Kurd û Kurdistan yanî hemû e. Cara yekemîn e birkî Rojhilata Navîn de xelk çi partiyên bin, çi serok bin, çi yanî serokê partiya bin yan partî bi xwe bin yan dezgeh bin biryara mezin vedigerin li xelkê. Tenê Kurdistan di bin îmza Serok Berzanî de karibû vegerin yanî tabîra îrada heqîqî a gelê Kurdistan bikin ji bo ku yanî ewana bi xwe de mewqif û xwe de yanî re'î bin di di pêşeroja wan de yanî çarne yanî çarenûsa xwe de. Û ev jî mixabin ne ne tenê li Iraqê yan herêma me heta te dî belkî dewletên Ewropî jî yanî va meselan qebûl nekirin û hindik milet cem wan hene yanî pirsgirêkeke mezin e liveke mezin jê re dibe lê tenê ev îxtîbara hane çêbûyî vegera îrada xelkê xwe ev ya him test e û him nemozijeke mezin Ji yanî quwê teherrî, hêzên teherrî seranserî Rojhilata Navîn. Ez dibêjim yanî ev kete dîrokê ne tenê tapiyeke ji me Kurd û Kurdistan lê tecriba quwê teherrî li mentîqa me hemû a wa dîrok rokê ji roa yanî bi xwe şik li ser bisekinê. Zor baş e. Yanî Kak Farok, li gorî zanyariyan 35 welat di nava Neteweyên Yekgirtî de endam in ku hejmara akinciyên wê û cografya wê naket hemberdan bi Herêma Kurdistanê nek her çar parçeyên Kurdistanê. Yanî pirs eve ye weke cenabê Serok Barzanî dibêjîtin çi guneh e yanî eger miletek yan gelek bibêjîtin ez dixwazim serbexwe bim, ez dixwazim yanî mumariseyeka mafê xwe yê serekî, yê şer'î, yê qanûnî, yê neteweyî niştîmanî diketin. A bi rastî yo in yanî pir cara tê sual yanî sualek tê pirskirin yo in tabîra dewletan e lê tabîra gelan e tevî ku ewana dibêjin Umam Muttehide yanî bi mane û û qala umama dikin lê heqîqet ew ya mesleha yanî tabîra heqîqî ew menzûma tabîra heqîqî li ber a dewletan e. Bi rastî ne tenê yo in jî heta ev dewletên hane em kurd bi wan re jiyan dibin Ewana jî yanî roleke mezin dilîzin û ti ne soz û ne ew nadin. Lê tiştî hanî ku merakanê ê li me ê yanî em bibêjin ê li Kurda tê ew kirin serok rê da yanî bi mane rê vekir û xelkê me jî kete wê rê ew rêya hane a a durist ew mesela demokratiyê. Bi rastî îşkaliyeke mezin pir cara yanî tê ew kirin. Mersela yanî em bibêjin cerbandina demokratiyê heta kur yanî ev dewlet hemû qala şiarat û û şiaratê demokratî û azadiyê û nizam yanî mafên xelkê û mafên mirova û mafên ewa yanî hemû qal dikin heta dewletek yanî diktatorî rejîmê rejîma Beşar Esed jî deng dikir û Îranî jî qal dikin û Tirk jî. Qal dike û te dî belkî hikûmatê hana li Iraqê jî qal dike. Lê heta dewletên Ewropî yan ê xwe de projeyên demokratîk qal dikin. Lê ku wextî tên li ser heqê mirova û heqê gelan yanî bi rastî tu mera dinêrê ropeleke dinê ye, sunçekî dinê ye yanî exlaqekî dinê ye û nêrandîneke dinê ye. Kak Farûq eger bi kurtî eger bi kurtî Kak Farûq bersiva min dayî pirseka dike te behsî tapoya referandûmê kir ku dibêjin tapoyeka reş e. Yanî çawa Kurd di salên dahatî de yan di rojên dahatî de kar bike ji bo vê çendê ku wê tapoyê cêbecê biket biket emrê waqe bi kurtî. Bi rastî yanî tiştin barin mezin serok ji me re bi rastî ew kevreyê esas ji me re danî em kesên hane ku raya giştî alemî û a îqlîmî re em dixebitin yanî mersela merakiz dîrasat û ebhas îstîtlaat na meselen cir ku referandûm çêbî heta niha ti cara yanî wereqeke behsî mîrina xelkê nebirine ka çi rengî vêr yanî xelkê vir Kurdistan yanî em bibêjin merakizî dîrasat dorxe Tiştekî behsî ava nekiriye, lêkolîn nekiriye, têkildar nebûye bi merekizî behsî êhane li Ewropa û li Emrîka, raya giştî dorxe ew nekirine. Hema çar sal derbas bûn, em sal sal tîn bala xwe karekî cidî jê re nekirin. Pir kar pê gerek in bi rastî mersela yanî têk yanî merî têkiliyê bi merekizî behsî re çêke, bi munezematê êhane Ê ê duwelî re çêke bi dobeke dîn nameyeke bi bi Umam Muttehîde re bireke yanî munezematê mujtema medenî civaka sivîl îlam yanî medya bi xwe beşekî bide vê ew ê heyzekî bide dibe li ser vê mera ranekeve. Rast e esas hate danîn bû mesûliya me hemû hemû kesekî Kurdistanî ku jê re bixebite. Temam gelekî spas birêz Farok Hecî Mistefa çavdêrê siyasî û rojnamevan tu li Hewlêrê digel me bûyî. Ser çava.